Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî yê xebatkar bê û li ser çiqa ê gulpêr rêç û şopa wan bimeşin heya roja qiyametê. Bîstê meha mijdarê Ji sala 2016 a roja Yekşembê li gundê Qerepêçê em vê derseha dixwînin ji sûretê Meryem ayeta 73 hetanî înşallah xilaseka wê 98. Îro ev sûret xilas dibe û ev du roj bûn Got me weşana xwe ya zindî me nekiribû ji ber ku em ne li mal bûn. Înşallah hevalên me wê me bibexşênin. Em uzrê xwe lêborîna xwe ji we dixwazin. Hevalên me ê ku li vê kêlîkê li vir amade ya Feqe Furqan ê Mesrî. Van hevalên me yê dinê jî ji ber ku azmûna wan hebû, sinavê wan hebûn, ew jî çûne azmûnê hê venegeriyane. Îro em ê bi we hevalê xwe hêja re û Feqe Furqan re înşallah em ê vê dersa xwe em ê berdewam bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ev ayet ayeta 73ya ji sûretê Meryemê Xwe Teala di vê ayetê de jî hinek exlaqê kafira, tebîetekî kafira hinek nîşanê wan ji me re dibêje. Exlaqekî wan kafira ev e, Ve îza tutla aleyhim ayatuna beyinatin Wexta ku ayetê me ji van kafira re têne xwendin û tev wilo eşkere ne, yanî delîlê wê wilo li ber çav in, meaniyê wê, ders û îbretê wê eşkere ne û li ber çav in. Îdî nikarin mucadelê bi van ayeta re bikin. Nikarin redda wan ayeta bikin. Nikarin berberiyê pê re bikin, wan ayeta pûç derxin, cewaba wan ayeta bidin. Îdî wê çi kin? Tinazê xwe bi Mislimana dikin. Qalellezîne keferû, avanê kafir dibêjin lillezîne amenû, ji van Mislimanê feqîr, ê belengaz, ê şerpeze re dibêjin, Eyyul ferîqeynî xeyrun meqamen ve ehsenu nediyyan. Dibê ji me û ji we kîjan firqa daha çêtir a, meqamê wî, rutba wî, halê wî ve ehsenu nediyyan û cimat û civata kê a kê ji a kê xweştir a. Yanî hûn dibêjin Ê ku îmanê bênê cihê wî cennet a û Xwe Teala wî têxê cenneta xwedî ni'met da. Ê pane vaya halê me jê we xweştir a. Rast e li vê dinyayê avanê feqîr, ê şerpeze, ê belengaz tiştekî wan nîna, cilkê wan, xwarinê wan, xaniyê wan ne weke vanê va kafira ya. Êdî van kafira henekê xwe bi wan misilmanan dikirin digo em yan win. Meqamê wan, rutba we, halê we xweştir e an ê we? We ehsenu nediyen cimat û civatê me an ê we? Kîjan wilo daha xweştir in, daha wilo bi keyf û zewq in? Henekê xwe wî şiklî bi wa dikirin. Nikarîbûn bi ayetê Quranê re mucadelê bikin. Nikarîbûn ayetna ji ayetê Quranê daha xweştir, xeberdanna ji xeberdanê Quranê daha fesîhtir û xweşiktir bênin. Êdî rabû wiha henekê xwe bi wa dikirin. Yanî. Halê me, xaniyê me, rutba me ji ê we daha xweştir e. Cimatê me ku em tê de ji xwe re xeber didin û em keyf û zewqê dikin ji ê we daha xweştir e. Ê naxwe bi li vê dinyayê çilo halê me ji ê we xweştir e. Heger ku weke ku hûn dibêjin axiret hebe, piştî mirinê saxkirin hebe wê li wir jî halê me ji ê we xweştir be. Yanî ku ji bo ku li vir halê me ji ê we xweştir e, naxwe Heger li gorî ku hûn dibêjin piştî mirinê saxbûn hebe wê li wir jî halê me ji êwe xweştir be. Êdî Xwedê Teala rabû cewaba wan da. Xwedê Teala redda wa kir. Got we kem ehlekna qeblehum min qernin beriya vî miletî, beriya vê ummetê, beriya van kafira gelek miletê dinê me birinibûne hilakê hum ehsenu asasen malê wan Daha xweşiktir bûn û ri'yen û dîtin û menzerê wan û xaniyê wan ji êwa daha xweşiktir bûn. Yanî ê ji we zengîntir van miletê beriya we me wa biriye hilakê. Ê ji we got daha bêtir wilo xaniyê wan, qesrê wan, bax û baxçeyê wan, halê we ji ê ê wana ji ê we xweştir jî me wa me wa biriye hilakê. Îdî em çawa we nabine hilakê. Yanî bi vê xweşiya ku hûn e tê dina, bi van nîmetê ku Xwedê li we kirine bi vana nexapin. Bi vana nexirin. Ev ebedulebed ji we re namênin. Wa kem gelek ehlekna me birine hilakê qeblehum beriya van kafirê zemanê we de mîn qernin ji van ummetê bihûrî ji van milletê zemanê bihûrî hum ehsenu asasen Malê wa, milkê wa ji ê we daha spehîtir û xweşiktir bûn, we ri'yen û mêzandina wan, weke ku bê dîtina wan ji ê we daha xweşiktir jî bûn, me wa bire hilakê. Bê wana, ji ber kufra wana me çawa me wan bire hilakê, em ê we jî eynî wila mê we bine hilakê. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan kafira re, Men kane fî zalaletî, kesê ku î diriya şaş de bê, î diriya xwahr de bê, yanî heger em heger win, kê ji me diriya şaş de bê, diriya xelet de bê, feliyemdud, Wê muhletê bidiyê de lehu jê re Er-Rehmanu medden wê Xwe Teala di dinyayê de muhletê wê bidiyê de. Yanî bi dest xwe re heme kî kete riya xelet de, kî kete riya kufrê de Xwe Teala bi dest xwe ne ezab bi ser de naşiyênê. Bi dest xwe ne wî nabê hilakê. Xwe Teala çi dike? Hêdî hêdî, hindo hindo Xwe Teala muhletê diyê de Ji ber ku bêhtir ezabê wî çi bê? Giran bibê. Di ayeteke dî de Xwe Teala dibêje çi? Înnema numlî lehum dibê veya ku em muhletê dine kafira ji bo çi? Liyezdadû ismen deqene gunehê wan zêde bibê. Ji xwe îmanê nayênin. Eksa wan, înada wan, kubariya wan, qurretiya wan ku heye, ji qurretî û ji înadê îmanê nayênin. Ê em jî bi dest xwe re wan nabine hilakê. Em muhletê didine wan, didine wan, deqene gunehê wan, cezayê wan zêde bibe. Di ayeteke dî de Xwe Teala dibêje, Wa umlî lehum, dibe ez muhletê didime wan kafiran, inne keydî metînûn, dibe pîlanê guazê li serê wan çêbikim, pîlanê min e ji dayîna a sert in, a şiddetlî ne. Di ayeteke dî de Xwe Teala dibêje, Ewelem nuemmirkum, ma qey me têra we umr me nedaye we Ku yetezekkeru fîhî men tezekker, ê ku bixwaze ji xwe re tezekkurê bike, ê ku bixwaze îbret bistêne têra wî heye. We caekum nezîr, yekî ku we hişyar bike jî ji we re hat. Yanî me pêxemberekî ku we hişyar bike ji vî ezabê, me pêxember me ji we re şiyandibû. Yanî ev emrê ku me daye wa ji balixbûnê û şûnda ku însan balix bû, îdî hate heddê teklîfê. Da heger 20 sal, heger 50 sal, heger 60 sal, heger 70, heger 80 sal bê xwe Teala çiqa emir da ma, ev emrê ku min dayî we têra we dike ku hûn ji xwe re îbret jê bigirin û ji xwe yekî ku we hişyar bike jî me ji we re şiyandibû. Heta îza ra'ew ma yu'adûne wextê ku îdî evê ku di riya xelet de ne, evanê ku ji riya îslamê, ji sîrat-û musteqîm, Ji riya rast derketina. Wextê ku dîtin ma yu'edûna ev ezabê ku ji wan re hatiye sozdan. Wextê ku bi çav lê ketin îmmel ezaba yan wê hêl vê dinyayê bi destê mislimana yê wene kuştin wê ezab ji destê mislimana bibînin wê îmme saeta yan ji roja qiyametê. Heger li vê dinyayê leqayê ezab newin jî ew ê roja qiyametê ew ê leqayê ezabê xwe werin. Ha hêdî hingî feseye'lemûna wê bizanibin men huwe şerrun mekanen ciyê kê daha pîstir a we az'efu cunden û qeweta kê eskerê kê daha zeîftir a wê hingî ji xwe re bizanibin. Yanî niha evan kafira wê xweşiya gotê de ne û vê rehetî û keyf û sefayê û zewqa gotê de ne. Xwe dibê mezina ji mislimanan re dibêjin halê me her tim ji êwe xweştir e. Êdî xwe tane dibê erê niha wilo yê halê we dibê ku ji êva mislimanan bi heseb dinyewî xweştir bê. Lê binê rojan qiyametê hûn ê zanibin ka ciyê kê daha pîstir e. Û esker û qeweta kê daha zeîftir a, hûn ê hingî ji xwe re bizanibin. Yanî î'tîbar ne bi vê dinyayê. Fêmû? Belê. Ma di ayeteke dî de Xwe Teala dibêje çi? Dibê heger ne ji ber vêya ku wê însan hemî hene ser kufrê, wê musliman jî bihesiline kafira, wê xweziya xwe bi halê wa bênin. Dibê vî însanê ku înkara Xwedê dike van kafira, dibê me yê xaniyê wan ji zêr û zîv çêkirane. Yanî ne ji tûla, ne ji çîmento. Dibê xaniyê wan mê ji zêr û zîv çêkiribana. Ew sêlmê wan, ew pêpelûkê wan ê ku pê dihilkişin mê ji zêr û zîv çêkiribana. Ewan textê wa ê ku li ser rûdinin banê xaniyê wan ne ji betonê mê ji zêr û zîv mê çêbikirana. Lê îdî Ji ber ku misliman jî nebê wela em ê kafir bibin deqene halê me jî weke wa ê xweş bibê naxwe me ê tevûlo kirbana. Tor vaydî halê kafira her tim jê mislimana wilo bi heseb dunyewî. Bi heseb dunyewî halê mislimana kêm a. Her tim wilo di feqîriyê de ne, di belengaziyê de ne, hema wilo bi îdarê ne û yê kafira her tim di xweşiyê de ne, di sefayê de ne, di zewqê de ne. Halê wan xweş a, erebê di bin wa de, xaniyê wan a. Mal û milkê wan her tim wilo zêde ye. Êdî gera misliman heya me jê hebe yanî bi van ayetan lazim e em nehesidine mal û milkê va kafira. Ew ê derbas bibe yanî çend rojê dinyayê ne. Xwe Teala da Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke xwe de dibêje dibê heger ku qedrê dinyayê qîmetê dinyayê li ba Xwe Teala bi qasî pirta mêşekê jî Bi qasî pirtikê mêşekê jî qîmetê wî li ba Xwedê hebana, dibe yek qurta avê, yek fira avê Xwe Teala nedida kafira. Yanî ji dinyayê heger dinya li ba Xwedê qîmetlî bana bi qasî pirtê ker mêşekê, yek qedeha avê, yek qurta avê jî Xwe Teala nedida kafira. Ê ji bo ku qîmet tune ya, êdî Xwe Teala hema bi ser wa de dirjênê. Dibe çend rojê wayê dinyayê ne, hey paya wa li axiretê tune ya. Bila ji xwe re li dinyayê çend roja li kêfa xwe, zewqa xwe mêzên. Ve yezîdullahu ellezîne ihtedew huden Avanê ku hîdayet bûna, avanê ku li ser riya rast in, Xwe Teala hîdayeta wan zêdetir dike. Avanê ku îman anîna riya rast dîtina û pê îman anîna Xwe Teala hîdayeta wan zêde dike. Çawa? Her ayeta ku Xwedê dişiyênê evan mislimana îmanê pê tênin, jê re teslîmiyeta xwe dine nîşandan eva çi dibe? Hîdayeta wan zêde dibe, îmana wan zêdetir dibe. Û wel baqiyatu salîhat ewan îbadetê qencê ku ji bo Xwedê kirina di dinyayê de wel baqiyat Ew tiştê baqî ê ku bimênin, es-salîhat, ewanê qencê, ewan îbadetê salih ku di dinyayê de ji xwe re kirine ji Xwedê re, xeyrun inda rabbîke, li cem Rabbê te daha çêtir e, sewaben, ji cîhet sewabê ve, sewaba vê yanî ucreta vê, xêra vê, mukafata vê, ödula vê nake li ba Rabbê te daha çêtir e, we xeyrun meredden. Û vegera wê jî bi vegereke xweşik wê vegerê. Yanî avana qenciya, ev qenciyê ku li dinyayê kirin, emelê salih, îbadetê ku ji Xwedê re kiribin, ew ê bi şiklekî, hawayekî xweşik ew ê li wan vegerê. Roja qiyametê wê çi bê wê li wan vegerê. Weke niha te dît cuhtkar, cuhtkar çi dike? Tovê xwe direşênê, cuhtê xwe dike. Ew cuht bi çi mesrefê perayê neno. Motorê kirê dike, heqê kiriya motorê dide, heqê mazotê dide, heqê emela û îşçiya dide. Tov dikirê, wî tovê xwe direşênê nava erd. Îlac wana. Gubre dike, îlac dike, derman dike, evane hemî çi ne? Mesref in newno. Yanî li ber çav halê hazir mat bê xisirî. Diçê du ton sê ton tov dikirê wî tovî xwe direşênê. Mizina ava avê te nava axê winda kir. Heqê mazotê, wan pera, heqê motorê, heqê cuhd, halê hazir li ber çavan mat bê xisar. Xisar, xisar, xisar. Lê piştî ew dexla wî şîn da û havîn bi ser de hat û şîn bû û hişk bû dexla wî û bîçer berdayê da û te dît êdî bêndera wî çi dibê? Xwe Teala çi dikê? Deh qat, 20 qat, heta sed qat, 200 li pa wî dibê 1500 qat qat jê re têne no. Halê hazir li ber çava xisara Zerarê dike lê piştî çar pênc meha ana tobê xwe direşên piştî şeş meha di havînî de gavayî dî bîçer kete nav erda de li pa wî dibê çi? Dibê bi heta heftsedî. Li pa wî cane diçê hezarî. Diçê 1500î. Newno. Kara wî qat qat lê vedigire. Halê hazir xisar e lê pey re di havînî de îca bêndera wî tijî dibê. Lê evê got bê na wela ez xisarê nakim. Ez tovê xwe nareşênim. Wela çiwalek genimê min heye ez ê ji xwe re hilênim. Ê ew ê di nava du meha de wî çiwalê xwe yê genim wê bixwe û havînî ji wê bendera wî wê çi bê? Bêndera wî wê virt û vala bê. Newlo tiştekî wî wê tune ku bifiroşê. Êdî li dinyayê jî ev dinya jî wek erda axiretê ya. Te li vê dinyayê te îbadet te ji Xwedê re kir. Halê hazir menfîet pê ve nayê. Mesela vaye em kelamê Xwedê em Quranê dixwînin. Em li vê Quranê niha guhdarî dikin ka berîka me pere mere dikevine de. Menfîetek, tiştek zêr ji hewa de zêr li me dibarin. Em li mêj dikin ha niha min mêja Îşayê me kir. Ka Xwe Teala wilo kîsik zêr avête ser sicada me. Îro heramîkek hate pêşiya min min got ez wê heramiyê nakim ji ber ku min nekiriye Xwe Teala got ha ji te re xezîneke zêra derxiste pêşberî min. Na, halê hazir ti menfîet li dinyayê nayê destê me, lê Xwe Teala dibêje sewaba wan e li cem Rebbê te roja qiyametê daha çêtir e û vegera wan wê bi şiklekî bi hawayekî xweşik ew ê li te vegerê. Bê çawa wextê ku cuhtkar wî tovê xwe di nav erdê direşand, havînî bi hawayekî qat qat jê re vedigeriya, evan emelê salih jî li cem Rebbê te wê bi hawayekî xweşik û spehî û daha çêtir ew ê li te vegerin. Fêm bû? Deydî ev ayet sebebê nuzûla vê ayetê ku ev ayet nazil bû. Ev Xebbabê kurê Eret yekî kole bû. Hesinker bû, sinetê wî hebû, hesin çêdikirin. Ev Xebbab beriya ku Misliman bibe di zemanê cehaletê de Tu nikarî wê dengî ser bikî. Bêdeng. Xisne bêdeng. Dengê siga wê haram e. Xwedê bêdeng. Deng wê herê. Belê. Piştî ku ev Xebba Misliman dibe ji Asê kurê Wail re ew ji yekî kafir e jê re şûrekî çêdike. Bi heq. Êdî şûrê wî ji teslîm dike de lê perê wî nadê de. Heqdesta wî heqê wî nadê de. Piştî ku ev Xebba Misliman dibe Diçê heqê xwe jê dixwaze dibê ka heqê min bide min, heqdestan bide min, min ji te re şûrek çêkiribû. Êdî ev Asê kurê Waîl dibê ka dibê heger piştî mirinê ez sax bibim dibê hingî ez ê heqê te bidime te. Yanî henekê xwe bat kê. Got hûn misliman hûn dibêjin çi? Got hûn misliman hûn dibêjin piştî mirinê saxbûn heye. Piştî mirinê wê xwe teala me careke din sax bike. Êdî wilo tinazê xwe henekê xwe bat kê. Dibê daha ger ez sax bûm ez ê peyre were heqê xwe ji min bixwaze ez ê bidime te. Êdî li ser vê gotinê xwe teala ev ayet şiyand. Dibê ya Muhammed Eferaeyte ellezî kefere bi ayatîna Ma tu dibînê? Ma tu ji xwe re dimêzênê wî kafirê ku înkara ayetê me dike. Henekê xwe bi ayetê me dike, înkara wa dike û weqale dibêje leûteyenne malen we weleden. Divê heger piştî mirinê ez sax bibim, roja qiyametê divê heger ez sax bibim weke ku hûn dibêjin malê min û wê xwe teala dibê wê malê min çêbibe û wê zarwê min çêbibin. Wê mal û zar wê ji min re wene dan. Hingî dibê îdî ez ê heqê we bidime wan. Yanî ez ê heqê we bidime wan. Êdî xwe teala dibêje ma tu ji xwe re li halê vî kafirî namêzenî. Attala el geybe. Gelo ma ev kafir haya wî ji geybê heye? Em ittexeze inde Rehmanî ehden. Yan sozeke wî li ba Rehman, li ba Xwedê heye, Xwe Teala jê re soz daye ku gotiye gava tu werê ez ê mal bidime te û zar û ez ê bidime te. Kella! Tiştekî werê tune ye. Senektubu ma yequlu Van gotinê wî teva melaîketê me dinivîsên. Em ji wan re dibêjin ew jî çi dikin? Dinivîsênin. Wenemuddu lehu minel ezabî medden. Em ê ezab jê re qat qat em ê zêde bikin. Ezab ser ezab de. Evan gotinê wî gol û înkara ayetê me dike û henekê xwe bi wan dike û dibê wela heger we sax bibim wê malê min û weledê min wê hebin. We Teala dibê em ê li ser van gotinê wî em ê çi bikin? Em ê ezab qat qat em ê jê re zêde bikin. We nerîsuhu ma yeqûlûn. Evan gotinê ku dibêjin wê tev em ê bine warisê va gotin. Yanî malê wî, weledê wî ew ê bi me bimênin. We yatîne ferden û roja qiyametê wê bi tena serê xwe. Wê bi tenê were bê mal û bê zaro. Wextê ku hate huzûra me, me wî sax kir, malê xwe nikarê bi xwe re bênê. Ew mal ji destê wî diçin. Ew zaro ji destê wî diçin. Ne malê wî, ne milkê wî. Kes feydê nadî da. Wê bi tena serê xwe werê. Wettexezû min dûnillahî alîheten. Evan kafiran ji xeynî Allah, ji xeynî Xuda îlah nedî, Xuda nedî ji xwe re çê dikin, ji bo çi? Liyekûnû lehum îzzen, deqina roja qiyametê ji wan re çi bikin? Alîkariyê bikin. Ji wan re şefaetê bikin. Va kafira digot çi? Digot em îbadet ji van pût û senema re dikin. Roja qiyametê digot evana wê ji me re şefaetê bikin. Wê alîkariyê ji me re bikin. Êdî Xweda dibêje çi? Kella ne were ya. Evan pût û senema seyekfurûne bi îbadetihim. Ew bi xwe wê înkara îbadetê va kafira bikin. Yê bê haya me ji we nebû. Haya me jê nebû ku we ji me re îbadet dikir. Ma wan kevira bê rih in. Haya wa ji tiştekî tune ye. We bi destê xwe heykela çêdikin û diçin li ber wî heykelî çi dikin? Îbadet dikin. Serê xwe tewên, destê xwe dêne ser hev. Ji wan re dikevina wek bê çi? Bê saygı duruşî. Ji wan re hurmeta xwe dine nîşandan. Ji xwe heya wî heykelî jî, heyja wî heykelî jî ji wan tune ye. Û heta qiyametê jî heykel her kafirê wî wextî heykelekî ji xwe re çêdikin û salê du car sê cara diçine huzura wî heykelê xwe û ji wî heykelî re çi dikin disekinin. Heya wî heykelî ji wa tune kevirekî bêre helwê dirê. Avana wê înkara îbadetê vana bikin wê yekûnûne aleyhim zidden û wê neyartiyê bi wan re bikin. Avan îlahê wan wê neyartiyê bi va kafira re bikin. Elem tera ya Muhammed ma qey tu nizanê ma tu nabînê enne erselne şeyatîne alel kafirîne dibê me şeytan şiyandine musallatî ser kafira kirine teuzzuhum ezzen. Ewana çi dikin? Bêhtir berê wa dine ser guneha. Yanî evan kafira, evan şeytana berê van kafira diçine didine ser çi? Didine ser bêemriya Xwedê. Berê wan dine ser guneha. Naxwe ya piştî ku vana îmanê nayênin, guhê xwe ker dikin, ti ayetê me ji wan re dixwênê deng nabine xwe, dibê me nebihîştiya. Çavê xwe ji ayetê me re digirin dibê me nedîtiya. Ê piştî ku wilo ye vê înadê dikin xwe teala dibê me çi kir? Dibê em jî şeytanan dikine heval ji wan re, em bi ser wan ve muselet dikin, ava şeytana çi dikin bêhtir wa dina xazê û berê wa dine guneha. Naxwe fela te'cel aleyhim ecelê li wan neke. Yanî ecela ezab ji wan re neke. Innema ne'uddu luhum edden divê em rojê wan dijmêrin heya roja wan were. Yanî niha bêdaiyê li wan neke. Niha ecela ezab li wan neke nebe de bila ezab zû bi ser wan de were. Ecele neke. Heya roja wan were me rojê wan hijmartine. Bê çiqa roj, çiqa şev, çiqa nefes me dane wa heya ew rojê wa biqedê ji xwe em ê ezab ser wa de bişênin. Innema ne'uddu lehum edden divê em rojê wan ji wan re dijmêrin. Anê. Bêna ma feraha. Nabekî Xwe Teala dibê çi? Sabûr. Sebra Xwedê heye. Xwe Teala ezab ecele nake. Lê wextê ku dişêne jî pîs dişêne yanî giran dişêne. Xwe Teala dengê xwe nake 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 lê wexta ku şiyan jî yanî ezabekî giran dişêne. Fermû. Menes. Xwe Teala behsa halê kafira kirine û êdî behsa mutteqiya bike. Kavanê mutteqî di çi haletî de ne? Ê ku teqwayiyê dikin. Dibê yewme wê roja ji wan re behsa vê rojê bike ya Muhammed. Ji wan re behsa çi bike? Yewme wê roja nehşurul mutteqîn Em ê vanê mutteqîn em ê heşr bikin. Em ê wa cem'e bikin îla Rehmanî wefden. Hemiya bi hev re em ê van mutteqiya ên ne huzûra Rehman, ên ne huzûra Xwedê Teala û bi siwarî wefden bi siwarî hemiya bi hev re wilo bi siwarî ew ê werine huzûra Xwedê Teala werine meydana mehşê meydana mehşerê. Yanî weke ku bê ne peyatî, bê te'b, te'bê nabînin. Lê îdî bê wê li çi siwar û wê Xwe Teala wan çi siwar bike îdî ew ya îdî ew Xwedê zane. Ve nesûqul mucrimîne îlâ cehenneme wîrden em ê vanê gunehkar jî bajon bi ser cehenemê de bi peyatî, wilo betilî, tî bûna, şehpeze bûna, zehmetî, bi îşkence em ê wa bênin. Yanî hatina van mucrima, hatina van gunehkara bal cehennemê me vê ma bi çi awayî baş o? Wîrden bi payatî. Golo tî bibin, birçî bibin, şehpeze bibin, zehmetiyê bikişênin, îşkencê bibînin. Olo bi xweşî em wan li ereba siwar nakin, em wan nayênine ber deriyê cehennemê. Em ê wan bi zehmet û em ê wan bikişkişênin em ê wan êne ber deriyê cehennemê. Yanî ne wek hawayê ku te dît diçine pey bûkê. Bi çi awayî diçine pey bûkê? Tu hayamê berê hesp jê re. Hesp dibine ber deriyê mala bûkê, bûk li hespê siwar dikin û tênine. Yan jî ana çi dikin? Texsiya xweşik û spehî wê texsiyê dixemilênin û dibine ber deriyê bûkê, bûk li texsiyê siwar dibe û tê. Tênine wilo. Em va kafira wilo li ser xaliya sor. Wilo li texsî em siwar nakin em wan nayênine ber deriyê cehenemê. Em ê wan bikişkişênin. Em ê wan li ser lingê wan bi îşkence û bi ezab em ê wan kişênin ber deriyê cehenemê. Lê ê mutteqiya divê em ê mutteqiya bi siwarî ka ê divê wê Xwe Teala çi ji wan re hazir kiriya, wê bi çi siwarbûnê wê Xwe Teala wan çi siwar bike û yê wan bêne meydana mehşerê. La yemlikûne şefaata illa men ittexeze inde'r-Rehmanî ehden. Divê kes nikare şefaetê bike roja qiyametê illa ewê ku îman anîbê. Ji Xwedê re soz dabê. Soza xwe ya bi Rehman re pêk anîbê. Mezin got çi ya? Got kelîma şehadetê anîbê yanî ehlê îmanê bê. Avan însana kes nikare roja qiyametê şefaetê ji kesî re bike îlla men ittexeze inde'r-Rehmanî ehden îlla wê ku îmana wî hebe. Yanî kelîma şehadetê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah gotibê îmana wî hebê û Xwe Teala jî izna wî bidê engî ew ê karibê ji hinek gunehkara re ew ê karibê şefaetê bike. We qalû avan Yehûdiya, avan fillaha û van muşrika dibêjin çi? Dibê îttexeze rehmanu weleden dibê a dibê rehman ji xwe re zaro girtina. Te dît Yehûdiya digot çi? Dibê Îsa. Yehûdiya digot Uzeyr kurê Xuda ye. Filaha digot çi? Digot Hezretî Îsa kurê Xuda ye. Van muşrika digot çi? Digot melayket qîzê Xuda ne. Haydî evan kafira Dibêjin Rehman ji xwe re zaro girtina. Di ayeta ayeta sûreyê Kehf ayeta 50 de dibêje we ma lehum min ilmin we la li Çi ilmiyeta wan pê nîne. Û ji bavê wan re jî. Ne ji wan e û ne ji bav û kalê wan e. Dibê keburet kelimeten texrucu fî efwahihim. Min efwahihim. Min ef fî efwahihim. Min efwahihim. Dibê ev gotina ku ji devê wan der tê gotineke zaf giran e, gunehê wê pir mezin e. Got bê wela Xwedê zaro ji xwe re girtine û ne ilmiyeta wan pê heye û ne ya bav û kalê wan pê be. Ya ma hema zar ji xwe zarovê Xwedê nîn hema hebin. Hebê nebê hûn çi pê zanin? Yanî hebê jî û nebê jî hûn çawa pê zanin? Yanî qey û gava Xwedê ji xwe re zaro girtibin qey hûn li wir bûn? Qey haya we jê heye? Ê yanî tu nizanî tu çima tu dibêjî. Ê vayê Xwe Teala di Qur'ana xwe de wehî ji pêxember re şandê dibê Xwedê Rehman ji xwe re zaro negirtine lem yelîd we lem yûled. Ne zaro welidandina ne ew hatiye welidandin ji dê û bavekî. We lem yekun lehu kufuwen ehed ti bemberê wî ti hemkûfê wî tunin. Êmo. Melis. Leqed ceytum we leqed ci'tum şey'en idden dibê we tiştekî zehf mezin we kiriye. Yanî bi vê gotina xwe we gotineke zehf gunehgiran tiştekî munkerê mezin we îftîrake mezin we li Xwedê kiriye. Yanî ji ber vê îftîraya ku we li Xwedê kiriye Tekadu semawatu yetefettarne minhu yanî hindik maye asîman ji ber vê gotina we biqelişe. Yanî hengî gotineke giran we gotiye. Tekadu semawatu hindik maye ku asîman yetefettarne biqelişin minhu ji ber vê gotinê we tenşequl erzu û erd jî biqelişe. We texirrul cîbalu hedden û çiya jî hûr hûr bibin. Yanî gotineke wilo dibêjin, îftîrake wilo, bêbextiyeke wilo li Xwedê dikin haşa got bê kurê Xuda heye. Zarwê Xuda hene. Xwe Teala zaro ji xwe re çêkirina. Yanî ev gotineke ne wilo sivik e. Ne gotineke hesanî ye. Xwe Teala dibê hindek maye ji ber vê gotina wana asîman hûr hûr bibin. Erd biqelişê û çiya Hûr hûr. Hûr hûr bibin. Ev îftîrayeke zaf mezin e. Bi sebeb çi? Çima hindik maye asîman biqelişê, erd biqelişin, çiya hûr hûr bibin? En de'ew lirrehmanî weleden ji bo ku ji Xwedayê Rehman re weleda çêdikin. Îdîa weleda dikin. Dibê weled ji Xwedê re hene. Mesela her carê dibê Rehman. Yanî wî Xwedayê got rehma wî, qenciyê wî li ser li ser we zehf in. Ya û Xwedayekî got ev qencî li me kiribin em rabin bêbextiya lê bikin. Yanî ma ne yanî tiştekî mezin e yanî gunehekî mezin. Xwe Teala dibê ez Rehman im. Li dinyayê ez vê vaqa qenciya min we kirina. Ema me zêna qirka me zup û ziwa dibê. Hinavê me devê me ziwa dibê Xwe Teala me zê vê ava belaş. Ev ava nimetekî ji binê erdê ji me re derxistiye. Ji asîmana şiyandiye. Me nikarîbû. Got Xwedê bi destê me ve bi hêviya me ve hiştimana me vê avê me nikarîbû ji asîmana bişêne ji xwe re. Û gava hat kete binê erdê de jî me nikarîbû ji xwe re ji binê erdê em derxin. Ê xwe teala ji me re kehnî qelişandina. Ew îmkanat dane me em sontaja lê dixin, sontaj bîr em derdixin, bîra derdixin, sontaja derdixin û bi rehetî tê ber destê me belaş em vê avê dibixwin, em her îşê xwe, heyat li ser vê avê em pê berdewam dikin. Yanî piştî vî xwedayê wiha evê nefesê, me de em oksîjenê. Ji kêlîka deqa ku em ji dinya ji dayika xwe têne dinyayê heya ku em bimirin jî em vê oksîjena belaş, em vê hewayê tenefûs dikin. Ê ev qa nîmetê Rehman li ser me hene û em rabin hê jî em çi bikin? Em îftîra li Xwedê Teala bikin. Ê helbet wê cezayê wê jî wê zehf giran bê. Elhamdülillah. În kul we ma yenbexî lirrehmanî en yettexize weleden. Dibê ne layîq e ku Xwedayê Rehman ji xwe re zarwa bigire. Ev tiştekî ne mumkun e yanî. We ma yenbexî ne layîq e lirrehmanî ji Xwedayê Rehman re en yettexize weleden ku ji xwe re çi bike? Weleda bigire. În kullu men fis-semawati wel-ardî Tiştê di erd û asîmana de îlla atî Rehmanî ebden, hemî yê wene huzûra Rehman, hemî wê ji Xwedê re teslîm bibin wê bibine ebd. Evanê di erd û asîmana de wê hemî roja qiyametê wê ji Xwedê re çi bibin? Wê bibine ebd, wê werin teslîm bin. Yanî ev Hezretî Îsayê ku hûn dibê kurê Xuda ye. Ev Uzeyrê ku hûn dibê kurê Xuda ye. Evan melaîketê ku hûn dibê qîzê Xuda ye. Evana roja qiyametê hemî yê Ê ji Xwedayê Rehman re bibine ebd. Evane hemî ebdê Xwedê ne. Leqed ehsahum Xwe Teala tev wan zetim kiriye tiştê di erd û asîmane de. Wa eddehum edden Xwe Teala tev jî jimartine. Yanî jimara wan, hêjmara wan bi tevî heye. Yanî Xwe Teala tiştê di erd û asîmane de teva haya wî jî heye wan zetim kiriye û tev hijmartine. Wê heyanî heja xwe Teala ji hemiya heya. Ve kulluhum atîhî yewmel qiyameti ferden her kes ew ê roja qiyametê wê bi tena serê xwe bê mal û bê alîkar ne malê wî pê re tê û ne yekî ku alîkariya wî bike wî ji ezabê Xwedê karibê men'e bike kesî wilo nikare pê re were roja qiyametê. Ve kulluhum atîhî yewmel qiyameti ferden. Hemû. Dibê çi? Dîsa di xilaseka sûret da wê Xwe Teala mizgîniyekê bidê mumina. Innellezîne amenû we emîlu's-salîhatî Muheqeq ewanê ku îmanê tênin û emelê salih kiribin. Mesela îman û emelê salih. Di Quranê de her tim îman û emelê salih bi hev re ye. Îmana zip û ziwa bi tenê negotiye. Îman bi tenê nayê. Her tim Xwe Teala di pey îmanê re behsa çi kiriye? Emelê salih. Ya wana kes qîma xwe bi nanê ziwa tênê? Ê? Hema raje nan û bixwe. Nanê ziwa. Avek li ber nebê. Xwarinek li ber nebê. Hema wilo nanê ziwa em dixwin. Ê? Em qîma xwe bi nanê ziwa nayên. Ê de nan tenê bixwe avê pê re nexwe. Sê çar texlîtê xwarinê nêne ber ser sifra xwe. Ê? Neze tu qîma xwe nayênî. Dayînê savareke zip û ziwa dêne ber xwe. Qîma te nayê. Tu li ber wê savarê tu nan tênê. Tu li ber wê savarê tu avê tênê. Tu li ber wê savarê sê çar texlît xwarinê dî tu nê. Wê hê tu bê wela tiştek nîne. Hê jî tu şikrê vî nîmetî nakê. Ê çima xwarina zip û ziwa nanê zip û ziwa tu qîma xwe pê nayênê lê çima îmana zip û ziwa em qîma xwe pê tênê. Hema îmana min bi Xwedê heye, qelbê min î temîz e temam. Ya ew îbadetekî nake. Teslîmiyeteke Xwedê ji Xwedê re nade nîşandan. Xwe ji heramiyekê dûr nake dibê temam, dibê qelbê min î paqij e. Ka emelekî saleh gere xuya bike. Xwe Teala dibêje innellezîne amenû dibê wanê ku îman anîbin we emîlû's-salîhatî û emelê saleh kiribin. Havana seyec'alu lehumur-rehmanu widden Wê di roja qiyametê de Xwedayê Rehman wê çi bike? Wê hejêkirinê têxê nava wan de. Wê ji hev hiz bikin. Evan mumina vêga li dinyayê musliman tu dî musliman ji muslimanî muslimanê dinyayê cana bira bira ji hev nexweş e û ji hev adiz in. Neyartî bi hev re dikin. Ji hev kîn û buxde navbera wan de heye. Ji hev xeyîdî ne, ji hev adiz in. Lê roja qiyametê Misliman ê ku çû cennetê, tu Mislimanekî jev aciz tune. Hemî wê Xwe Teala çi bike? Hejêkirinê û muhibbetê wê têxê navbera wan de û wê Xwedê jî hej wan bike. Yanî di cennetê de ne weke dinyayê kes ji kesî aciz nabe. Jev naxeydin. Ew kîn û buxdan ku di dinyayê de di qelbê wan de bû li biwara hevdû ji kîndar bûn. Xwe Teala wê kîn û buxda ku di dinyayê de jev didane nîşandan wê ji qelbê wan derxe. Weneza'na ma fi sudurihim min ghilin ixwanan ala sururin muteqabilin. Heh! Dibê çê di ayeta dî de? Dibê weneza'na em kaş dikin derdixin ma fi sudurihim ew tiştê ku di singa wan de min ghilin ji ghilê Wê kîn û buxda ku di dilê wan ye dibû, dibê em wê kîn û buxdê çi dikin? Ji qelbê wan derdixin. Û ala surûrîn ser texta. Wenec'alhum îxwanen em wa teva dikine bira ji vira û ala surûrin. Muteqabîlîn. Û li ser textê xwe jî a wa her tim pêşberî hevdûn a. Yanî li ser textê xwe paldayîn a û berê wan li hev a. Ti carî pişta wan nakeve hev. Her tim berê wan li hev a. Pişta wan nakeve hev. Yanî ehlê cenetê, muslimanê di cenetê ti carî pişta wan nakeve hev. Her tim berê wan li hev a. Her tim wilo pêşberî hevdûn a. Ev jî elemetê çi ye? Elemetê ku ji hevdû hiz dikin. Te dî wextê ku du hebê ji hev adiz bibin pişta xwe didine hev. Berê xwe ji hev diguherênin. Ti carî pişta hevdû nabînin. Her tim berê wan li hev a. Yanî xwe tane wilo sîstem wilo çêkiriye ku her tim berê wan li hev a. Fe innema yessernâhu bilîsânike, Dibe ya Muhammed me vê Quranê me sehl kiriye bi zimanê te yê erebî, bi zimanê ku tu jê fam bike. Tê pêxemberê me ereb bû. Yê wextê ku pêxember ereb bê, Qurana ku jê re were jî wê çi bê? Erebî bê. Wê bi erebî bê yanî çê dibê ku mêzina pêxember Ereb bê û Xwedê Teala kîtabeka bi zimanekî din ê jê re bişênê. Na, Xwedê wilo nake. Kî çi ye zimanê wî? Mektûba ku jê re were jî gere bi wî zimanî bê. Ne wilo? Belê. Lê êdî Pêxemberê me aleyhî selatû weselam ev vê Quranê piştî ku jê re hat bi erebî, ew ereb bû û Quran jê re bi erebî hat, êdî ji miletê dinyayê, ji însanê dinyayê hemî kî re Ev Quran ji hemiya re jiya. Yek nikane bê na wele naxwaz ne ereb im ev Quran ne ji min e wilo çênabê. Ev Quran tê çi bikê? Ji te re jî dibêjê. Ev Quran ji hemî însanê dinyayê re ye. Wê çi bikin mana wê wê tercüme bikin ji xwe re. Tu bi çi zimanî fêm dikê? Tu ne mecbûr î xwe bielmînê erebî. Lê here mana vê Quranê tu kurmancî. Tefsîra wê, mana wê bi kurmancî ji xwe re bixwêne ka Rebbê te çi ji te re gotiye. Tu tirk î, here tefsîrê wê, maaniyê wê bi tirkî ji xwe re tercüme bike, ê ku tercüme kirine here ji xwe re bikire, bixwêne, bielime. Tu îngilîz î, ev êdî fransiz a, ev êdî alman a, ev êdî filan bi her yekî zimanê dinyayê hemî Quran tercümeyî wa zimana bûye, tê ji xwe re kîtaba Rebbê xwe tê bielmê tê hîn bibê. Litubeşşîre bîhîl mutteqîn, Tu bi vê Quranê însanê mutteqîn tu mizgîniyê didê wan. Ve tunzîre bîhî qewmen ludden, Û vî qewmê înkarmend jî tu çi dikê? Tu pê hişyar dikê, tu wan ditirsênê ji ezab. Yanî ev Quran hem mizgîniyê didê, Didê mutteqiyan, didê mislimanan û hem jî kafiran hişyar dike, ditirsênê, tirsê didê wan, tehdîda didê wan, tehdîda bi ezab. Êdî xwe tane dibê ya Muhammed qet xemgîn nebe. Yanî vêya ku qewmê te qismek jê îmanê nayênin, evan kafirê Mekkê, van muşrikê Mekkê evana îmanê te nayênin, bê qet xemgîn neba. Wa kem ehlekna qeblehum, beriya vana gelek ve binne hilakê mîn qehrinin ji van ummetê bihûrî, ji bo ku înkara pêxemberê xwe kirin me wan bire hilakê. Ya Muhammed, hel tuhîssu mînhum mîn ehedin, gelo tu kesî ji wan dibînê? Kes ji wan maya? Na. Kes nemayê me hemî binne hilakê. Ew tesmi'u lehum rîkzen yan dengê hineka ji wan tê ta. Na, medina van ummetê bihûrî wan jî înkara pêxemberê xwe kirin, îman bi pêxemberê xwe neanîn. Me çi kir? Me wan bire hilakê û ana tu kesî ji wan nabînê û dengê kesî ji wan jî tu nabihîzê. Yanî esera wan nemaye. Bê çawa me wan birbû hilakê, em ê wayê niha jî van kafirê di wextê te de jî, zemanê te de jî em ê çi bikin? Em ê wan bibine hilakê. Fam bû? Sûretê Meryem li vê dirê bi fezl û kerema Xuda xilas bû. Elhemdulillah Xwe Teala xilaseka vî sûretî jî ji me re kire nesîb. Di pey sûretê Meryem re înşallah siba sûretê Taha em ê dest pê bikin. Sûretê Taha tê. Neka em êdî meala wê jî em ê bixwînin. Kurdiya wê. 83 ne Dema ayetên me yên eşkerekar ji mirovan re dihatin xwendin, ên ku kafir bûne ji yên bawermend re digotin, Ma ji me her du civatan cih û warê kê çêtir e û dîwana kê spehîtir e? Dîwan yanî civat, dera ku lê dicivin û kom dibin û civata xwe lê dibûrin. Ê rast e, di dinyayê de halê van kafiran û civata va kafiran jî ê mislimana wilo cemaetê wa, meclisê wa wilo daha raxistî û xweştir û keyf û zewq û û di xweşiyê de bûn. Ê mislimana belengaz û şerpeza, feqîr, belkî xweşik cilek li ser wan nîna, xweşik nanekî, gezek nanê ku bixwin tune bê. Êdî wilo henekê xwe vat kirin. Êdî Xwe Teala cewab da, got, Beriya wan jî me gelek milet ji navê birin, yanî me ji koka wan me qeland, got ew ji aliyê pertal û dîtbarî ve ji wan rindtir bûn. Yanî malê wan a û dîtina wan a ji ê van a daha çêtir bû jî me wan bire hilakê. Bibêje, Ji me û we kî dirêşaşîtiyê de bê, ji me û ji we kî dirêşaşîtiyê de bê, bila Xwedayê Rehman muhletê bidê wî, heta dema ya ku Xwedê ji wan re pê peyman dayî bibînin yan ezabê vê dinyayê ku têk çûne li hember bawermendan a yan jî ezabê axiretê bibînin, vêce wê çaxê Ew ê bizanin ka ji hêla cih û war ve kî pîstir a û ji hêla leşker ve leşkerî ve kî qelstir a. Wê hingî bibînin cî û warê kê pîstir a û leşkerê kê bê zeîf û bêqewet e wê bibînin. Xwedê ew ê hîdayeta wan bendeyên ku hatine ser riya rast zêde bike. Kar û barên qenc ên ku ji bo mirovan dimînin li cem Xwedayê te çêtir in û encama wan baştir e. Ka ji min re bibêje, ma tu ecêb namînî ji wî yê ku ayetên me înkar dike û got, Teqez, mal û zarok li axiretê dê ji min re bên dayîn. Yanî ya Muhammed, ma tu ji halê wî namênî ecêmayî vê dawê dike, dibê roja qiyametê dibê wê mal û zarok ji min re wenê dayîn, ma tu li halî wî ecêb namêzênî. Ma xeyb li ber wî vebûya. Yanî ma vî însanî heya wî ji xeybê heye, ew çi zanê yanî? Yan jî ma wî ji cem Xwedayê Rehman peymanek wergirtiye. Yanî ma sozeke Xwedê pê re heye, ji Xwedê soz standiye û Xwedê jî soz pê re dabê got ez ê mal û zarwa bidime te. Na, em ê ya ku ew dibêjê binivîsin û em ê ezabê wî her dirêj bikin. Em ê ezab jê re zêde bikin. Em ê bibin warisê ya ku ew ji mal û zarokan dibêje, yanî ev mal û zarokê ku nabêje wê ji min re hebin. Em ê ew mal û zarok wê bi me mênin û ew ê bi tenê dê bi mal dê bi bal me ve bê, yanî bi tena serê xwe wê were cem huzûra wê were huzûra me. Wan ji binî Xwedê îlah ji xwe re girtin. Yanî ji xeynî Xwedê îlehne dî ji xwe re girtin da ku ji wan re bibin hêz û arîkar. Çima van kafiran îlehne dî ji xwe re girtin? Ji bo ku ji wan re bibine qewet û alîkar. Yanî roja qiyametê bê ji me re alîkariyê bikin lê belê tu feydê li wan nake. Na. Mebûdê wan yanî wan pûtê wan dê roja qiyametê îbadetê wan qebûl nekin û ew ê ji wan re bibin neyar. Avan pûta, avan îlaha roja qiyametê wê ji wan kafira re bibine neyar. Yê bê ma me ji we re negotibû. Heya me ji we nebû jî ji xwe ku we ji me re îbadet dikir. Ma tu nabînî me şeytan Musallatî ser kafiran kir, wa rind dajiwê ser gunehkariyê, ev kafir berê wan didê ser çima? Ser guneha va. Naxwa derbarê wan de lez meka. Di derheqê van kafira de leza ezab neka. Em rojê wan yeko yeko dijmêrin. Yanî rojê va kafira heya roja wan werê em wa roja çi dikin? Em dijmêrin. Naxwa, erê me got, roja qiyametê em muteqiyan qefle bi qefle li cem Xwedayê Rehman kom dikin. Em sûcdaran jî kî diajon dojehê. Vanê sûcdar jî bi hawayekî wilo tî em watajon bi alî cehenemê ve. Ji wiyê ku ji cem Xwedayê Rehman peyman û destûr wergirtiya pê ve tu kes nikarê mehderê bikê. Yanî ne ku ew ê ku Xwedê Teala izna wî bidê û bi Xwedê re soza xwe ya bi Xwedê re pêk anîbê yanî îman anîbê ji wî pê ve kes nikarê şefaetê bikê. Kafira gotin, Xwedayê Rehman ji xwe re zarok girtina. Bêguman we tiştekî erjeng avêtiye meydanê. Yanî tiştekî zehf yanî pîsê, qirêjî, çepel we avêtiye gotineke pîs we gotiye. Asîman dikin biderizin. Asîman çi bike? Biqelişê, biderizê. Erd dike ku biqelişê û çiya dikin ku biherifin. Yanî hûr hûr bibin. Ji ber çi? Ji ber ku wan kafiran ji Xwedayê Rehman re zarok gerandine. Ji Xwedayê Rehman re çi dikin? Zaroka çê dikin. Ji Xwedayê Rehman re ne babeta yanî ne layîqa ku ew zarokan ji xwe re bigirê. Hemû. Li erd û asîmanan kes nîna ku bi bendetî neyê cem Xwedayê Rehman. Yanî ne mimkun e. Ê di erd û asîmanan de hemî wê werine huzûra Xwedê bi koletî. Vê Xwedê çi hewceyî bi zarokan heye? Yanî îhtîyaciya Xwedê bi zarokan nîne kî? Ji xwe hemî ebdê Xwedê ne. Sond bê. Xwedayê Rehman ew tev hesab kirine û hûr hûr ew jimartine. Yanî tiştê di erd û asîmana de Xwedê Teala tev hijmartine. Heya wî ji hemî tiştî heye. Yanî zerrekek ji Xwedê nayê veşartin. Misqalek ji Xwedê nayê veşartin. Yanî heya Xwedê Teala ji tiştê di erd û asîmana de ji hemiya heye. Roja qiyametê ew tev yeko yeko dê bêne ber destê Xwedê. Bêguman ew ên ku bawerî anîn û karên qenc kirina, Xwedayê Rehman dê hezkirina wan têxê dilan. Wê Xwedê Teala çi bike? Hezkirina wan wê têxê dila de. Yanî Însanê qenc, însanê salih bê, hem li vê dinyayê jî li axiretê jî û li her tim wê hejêkirina wî dilê xelkê dibe. Û ji xwe li qiyametê hemî wê ji hevdu hez bikin. Ya Muhammed! Me Quran bi zimanê te hêsan kiriya da ku tu bi wê mizgînê bidê muteqiyan û tu bi wê civateka miqeris hişyar bikî. Ew ê civata miqeris, ewa înad, ku înad û eksê dike deqene tu a çi bikî? Pê hişyar bikî. Me beriya wan gelek milet birin hilakê. Erê, ma tu pêjina kesî ji wan dikî yan jî ma tu pistepista wan dibihîzî? Yanî vanê ku me biriye hilakê ne pêjina yekî ji wa tê. û ne pistepista dengê kesî ji wa tê. Yanî eser ji wan nemaya. Bê çawa me wan bire hilakê, ti esereke wan li meydanê nemaya. Em ê vana jî eynî wî hawayî em ê wa bibine hilakê. Tamam. Abdurrahman. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e, hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.